Tevgera Ensarullah, tevgereka siyasî ye û liya çekdar e û navenda serekî ya wê tevgerê jî bajarê Se'de ku dikevîte bakurê rojavayê Yemenê. Piştre navê Hûsiyan li ser navê Hisên Hûsî damezrînê tevgerê hatiye hilgirtin ku sala 2004 an de bi destê hêzên ewlekariyên Yemenê hatiye kuştin. Binemala Hûsiyan xwe bi neviyên pêxemberê Îslamê dizanin û ser bi grûpeka mezhebî ne bi navê Carûdîn ye ku yeke ji grûpên Zeydî li Şîên 12 îmam nêzîk in. Di sala 1992 an de hatiye damezrandin û serkirde û endamên wê jî ser bi mezhebê Zeydî ne ku leqeke ji mezheba Şîan û hejmara alîgirên wê navbera 8 bo 9 milyon kes heye û piraniya wan jî li Yemenê akincî ne û niha Ebdulmelîk Hûsî raberiyatê wê dike. Li destpêkê tevgerê çendîn cih li gel artêşa hikûmetê hebûn, lê di navbera sala 2004 û 2011 de milmilala navbera Hûsên û Elî Ebdullah Salih serokê wî demê yê Yemenê geşe kirin û di sala 2009 de digel hêzeka Siûdiyê li devera Se'de kefne şerî. Hûsî destpêkê li parêzgeha Se'de baledest bûn, lê piştre geşe kirin bo çendîn deverên din û li parêzgehên Emran û Cewf û piştre Sen'aya paytext. Di dawiya sala derbasbûyî de çekdanên Hûsiyan li bajarê Sen'aya paytexta Yemenî balava bûn û kuçka seroketiyê û mala Ebd Rebbe Mensûr Hadî, serokkomar û endamên hikûmeta wî dûrpêç kirin û piştre hewl dan bo firehkirina deverên jêrê desthilata wê. Piştî ku serokê Yemenê li jêr fişaran de neçar bû desta ji kar vekişîne, Hûsiyan ragihandina destûrî ragihand û tê de civateka serokatiyê pêk êna ku pênc endam pêk hatin û parlamenta wî welatî hilweşand û civateka rêvebirina karê niştîmanî pêk îna. Ew gava Hûsiyan nerazîbûna civata asayîşê û Amerîka li pey xwe anî û welatên Kendavî jî metirsiya zebûna hejmûna Îranê di deverê de li cem wan dirust bû. Hûsî di zebûna desthilatê de mifa ji peywendiyên bi Elî Ebdullah Salih serokê berê Yemenê û şikestina hêzên siyasî anî ku bûye sedema têkçûna rewşa wî welatî li gel nêzîkbûna çekdarên Hûsiyan li bajarê Edan û nêzîkbûn ji kûçka serokatiyê Ebd Rebbe Mensûr Hadî serokê Yemenê ew bajare bi cih hêla û berev cihekê nediyar revî. Piştre û li ser daxwaza Hadî û bi haydarbûna Amerîka bi rêveberatiya Erebistana Siûdî hevpeymanek bo rûbirûbûna Hûsiyan pêk anî bi navê Hevpeymana Parêzgarîkirin ji Yemenê. Hevpeymanê piştî çendîn demjimêran ji pêkanîna wê li 26ê Adarê operasyonek bi navê Bahoza El Hezim bo ser çekdarên Hûsiyan dest pê kir. Hûsî bagrewandiyeke aylodijî heye û li cem wan wiha ye, Yemen di şerên axir zeman de heya hatina Îmam Hadiyê çaverêkirî wê rolê mezin hebe.